پشتی گرتن ناویل گل 15 کسین دی به تاوانا دجایتی حکومت و دربیا لشکری هر وها نرازیبونند دم ابویرا پارکا گزی دای استانبول او 819 روزان دگرتیگه داما لی دادگه او به تاوان درخست و نشان شادی لوان و حسکری نوان دزلال بون لی اف کیف خوشی هر زیب داوی بو پشتی دوزگری استانبول دا خوازاش نو و گرتنا کارساز عثمان کاوالا دا Yasanas ve dadgehkirine binedadweri binav dikin. Yargılama süreci çok hızlandı. Ji bervêna rastiya ku nerazîbûnên Parka Gezî tên dadgehkirin, nîşaneke ku azadiya axaftinê nîne, azadiya xwepêşandan û civîna nîne û ne jî mafên binaxeyên mirovan li Tirkiye. û herwesa nîşaneke ku sistemê dadweriyê ne serbixwe ye. Çalakvan parlamenter û siyasetvanên Tirkiye çendîn salin doza Parka Gezê dişûpînin. Dibêjin doz ji bingeh da li ser bêedaletiyê hatiye avakirin. Ez ji serê sibê ve dozê dişopînim. Di navbera biryara dadgehê û cezayê dahatxwastin ji hev pir cuda ye. Doz bi xwe li ser bêhiqûqiyê hatiye avakirin. Ji xwe ez wan dadgehan ne wek navendên hiqûqê, ez wek navendên cihên dozên siyasî dibînim. Rêxistin mafên mirovan di nava xebat û hewildanan bû ku kesên bi dijayetiya hikûmetê hatîne tawanbarkirin û girtin serbest bihên berdan. Ji wan a rêxistina Amnesty International. Ew biryarek jê hatiye. Derxistina wan wekû bê tawan her bi tenê ew ya adîlane. Diviya bo ev biryare berî 2 salan hatiba dan. Weke partiyên dinyên opozisyon Partiya Komariya Gel CHP û nûênerên wê yên meclisê reaksiyon nîşa biryarê dan. Dadgehê ji bo kesên di vê dozê de dihatin darizandin cezayê heta hetayî dixwest. Gojber vê darizandinê jî keseke Osman Kavala ev 2 sal û nîvê di girtîgehê de hatiye girtin. Nûênerên dozgeriya Stenbolê dibêjin girtina Kavala têkeliyawê bi derbeya leşkeriya 2016 heye. Ji ber wê yekê ew ê li dij biryara bêtawan derxistina wî tev bigerin.